لگوری برنامه خواردنی جهانی نزدیک 828 میلیون مرو هر شب برچی راد کردن و افجی اولهی خواردنی جهانی دکه مجرا سرکه بو سرکن کو لجواتا گشتیا نتوین یکوی کم دبن که روژا سیشم دست بیده که سرک جو بایدن و روژا چهارشم لجوین با آخفه. دیوی در فتح با کوسبا لپیش تواهی جواتا گشتی با آخوه اوه لچار آلیا جیهانه به پرسکریکن اولهی خوارن را مجول ببه اولهی خوارن که ده انجام شر اوکراینای دا گرانتر دبه. بایدن ده هول بده که برجوندین امریکا و هولبندین اوروپی ین پشکری کرنا اوکراین و تنه هشتنا روسیای دیگل گلک پشکریکن که لسرانسال جهانی رو برونه هفسنگ بکه. Di destpêka şerê de dîplomatên Ewropî bi taybetî daxwaz kirin ku hevkarên wan yên Efrîkî û Asyayî li neteweyê yekgirtê piştgiriya Ukraynayê bikin. Lê wan bi rastî nîşan nedan ku ew guh didine fikarên hevtayên xwe yên derbarê evlehiya xwarinê û krîza aborî yên bi wî şerîve girêdayîne. Niha Amerîka û Ewropa bi rastî hevil didin ku peyamê bişînin ku ew dilgiran in ji nîgeraniyên aborî yên cîhana di pêşkeftinê de ku ew dê bixebitin ku wan nîgeraniyan çareser bikin. Ji bo vê mebestî Wezîrî Dervê Amerîka Anthony Blinken dê li keleka civata giştî netewên yekbûyî roja sêşemê mazwaniya civîna evlekariya xwarinê bike. Ji dema dagirkirina Rûsyaya Ukraynayê vir ve hunerdekirina xwarin û zibila çandinê ji herêmê hatiye astengkirin. Wê yekî bihayên xwarinê yên piştî pandemiyê hin bilindtir kir. Her wiha ev armanca netewên yekbûyî bo tunekirina birçîbûnê ya cîhanî heta sala 2030 dûrtir kir. Divê em di çandinî û sîstema xwarinê de bêtir veberhînanê bikin an bi taybetî ji bo guhertina tiştan dê sîstema xwarinê de. Bi vî rengî ew dikarin berfirehtir bibin da got mirovên hejar bikaribin ji wê bêtir sûdê wergirin. Got bihayê xwarinê kêm bimîne da got her kes bigihêje wan. Her wiha ew hilbirandin bihêztir û domdartir bibe. Tendursiya cîhanî ji bo reveberiya Serok Biden mijarekî serekê adine. Ji ber ku wekî COVID-19 bi bêr xist, metirsiyên tendurustiya cîhanê rezil snûra nagirin. Pêdiviye ku em COVID-19 xurîka meymûna nexweşiyên dî çareser bikin û em vê yekê bi hev re bikin. Her wiha roja çarşemê Biden dê konferansek li ser dirava gerdûniya têkoşîna AIDSê, tüberküloz û malaryayê an jî nexweşî ta bike. Heta niha Amerîka 2 milyar ji soza xwe ya 6 milyar dolaran daye ku li seranserê cîhanî hevcedariya 18 milyar dolar heye ku wan pirsgirêkan çareser bikin. Ji bo pet sivîla kuşwara Rûken Işık dengê Amerîka Washington.